Podcast Kurdî qise dike. Ji podcastkurdî.com û hemû platformên podcastan hûn dikarin li me guhdar bikin. Dembaş guhdarên ezîz yên Podcast Kurdiyê, ez rojnameger Gönül Gün. Em ê îro li ser jiyana jineke ciwan û meşvana Kurd rewestin. Jinên Kurd di kar û xebatên cûr be cûr de dixebitin û rengê xwe didin jiyanê. Ev kes yek ji wan jinên Kurd e ku xwedî kareke taybet e. Xecê Esê 29 salî ji Colemêrgê ye, ew li beşa Rêveberiya Gelwarî ango Kamu Yönetimiyê li Zanîngeha Herranê ya Urfayê xwendiye. Piştî zanîngehê demekî mamostetî kiribe jî Xecê berê xwe daye meşvaniyê. Xecê ev çend sal in weke jineke Kurd a ciwan li Colemêrgê meşvaniyê dike û jiyana xwe li ser wê karê ava kiriye. Meşvana Kurd îro mêvana me ye, tu bi xêr hatî bernameya me Xecê. Gelek sax be spas. Xecê ez dixwazim pêşê wiha dest pê bikim. Tu ji me re behs bike bê ka te kengê û çawa dest bi mêşvaniyê kir, tu çawa hînê mêşvaniyê bûyî? Kerem bike. Ez karê mêşewanî 2015 min dest pê kiriye. Heta wê wextê ew min zanîngeh xilas kir li Urfayê kamu yönetimi xilas kir. Karê mêşewanî Babê min yanî bapîrêt min mezinêt me xira kirine min ew kare jî ji babê xwe zaniye ya rastî min çi eğîtîma wê nedîtiye yanî ew bo vê karê babê min ez elimtime 2015 min dest pê kir 2018 jî Ser yanî projeyekî 48 sindoqêt mêşa me min helgirtin û gelê tiştê mêşa. Niha ez vi kari berê babê min dikir niha piştî ez çûye di vi kari baş niha ez baştir yanî her karê mêşa ez niha baş tenê jî dikem babê min jî piçek emrê wê êdî derbas bûye nikarê ji bi berê baş bike niha ez vi Karê mêşa rê ve dibe miyanî. Te behsa bavê xwe kir, bavê te ji mêşvaniyê kiriye, ev ji zanîn malbatê tê, lê ji bilî wî te ji derek din jî perwerdehî yanî ders jî girt ser mêşvaniyê? Yanî gelek ne, niha ya rastî karê mêşewanî gerek êkê baş bizane ku tu ji wê bizane baştir e ji eğîtima wê. Ew bû hemû tişta niha karê mêşewanî qir min hemû ji babê xwe zaniye. Ji babê min û bapîrêt min jî ew kare nêzîkî sîh sal e her kirine yanî. Min he ji babê xwe zaniye yanî ji 2018 min proje wegirt ewî min çi nedizanî ya rastî belê berê de jî min ew kar ji babê xwe dizanî. Aha niha heta 2015 heta wê wextê ez hev karê mêşewanî dikim. Belê. Tu ji me re dikarî hinek din behsa vê projeyê bikî? Beriya vê projeyê te çi bi dest xist? Ew 2018 bû min ew proje navê min derket. Li aliyê Wanê min mêşê dixwe wegirtin. Min li wêrê mêş wegirtin ez hatime Gewerê. Niha mêşê min wekî biharê li gundekê Gewerê li Oremarê wekî dî jî ew proje hekî min wegirtî ya rast min berê de jî her gel babê xwe kar dikir. Belê piştî min mêş wegirtî zêdetir me zêdetir kir yanî nüfusa mêşa me zêdetir kir. Ew kar jî niha min bilî mêşa melzema wê yanî tiştê mêşa xir jî ew dane me. Tu wek mêşvan Ez bêjim tu bixwazî ser karê xwe rojekî xwe derbas bikî, rojekî te çawa derbas dibe li gel mêşan? Ya rastî ev kare bo jinekî gelek ne sanehî ye yanî zehmet e. Belê çawa ye mesela karê mêşa tu dest bikey cî qet tu ne nikare berdey gelek keyfxweşî ye belê zehmeta wê tabî zor e. Niha bo bo min rojeke nav mêşa ez spêdê mesela karê mala xwe dikem. Diçime nav mêşa piçek ew cihê mala min lê dûr e. Ew cihê mêşêt min jî yanî cihê mêşê me lê min cih jî bi xwe çêkiriye. Car car ez wê rê jî dimînim yanî. Diçim hînê hawînê karê mêşa zêdetir e. Yanî her roj gerek mirov biçîtin ew ketin berê xwe bidetê wekî dî zivistanê Gerek gelek karê wê nîne. Rojekê mesela ez diçim berê xwe demê ava wan cihê ava wan nêzîk bîtin gerek nêzîk bîtin mêş her biçîtin. Wekî dî mêş gerek gelek nêzîkê hinde mêşê dî jî nebin yanî ji mabeyna wan dûr bîtin. Ez wan jî ser dirastim wekî dî zindemê hewa çanê we digirin. Yanî karê mêşewanî bo jinekî gelek zehmet e belê gelek keyfxweş e jî. Xecî giyan bi ya te di meşvaniyê de tiştên esas çi ne? Wekî din gelo meriv li ser zehmetiyên vê karî dikare çi bibêje? Ya rastî Gönül ew cihê Rexê Gewerê Culemêrgê bo mêşewanî erdekî yanî gelek gelek baş e. Ew cihê em em mêşa cihê diben gerek cihekî nêzîkî gelekî bajêrê nebîtin. Yanî ji cihê ku tu bêjê gelek dûr bîtin. Wekî dî cihekî çend şînkatî hebîtin, şînkatî zor hebîtin ew baştir e bo mêşewanî, zêdetir bîtine hingî wîna wê jî xweş dibît. Ew yanî ji bo wê çendê piskirîka me nîne gewer aliyê Cilemêgê bo mêşewaniyê cihek gelek xweş e, baş e. Wekî din ji xêncê kirina mêşwaniyê heman demê dimis û qehweya kizwanî jî çêdikî û penêr û rûnê nivîşkê tevê jinên gundan çêdikî, her wisa gîha û pincaran li deşt û çolên Colemegê berhev dikî, van berheman tevan difiroşî. Dikarî hinek behsa wan xebatên xwe jî bikî? Belê niha ji bilî karê karê mêşewaniyê, Ez qehwe kezana û teînê û ji bilî hindê penîrê, nivîşkê yanî çêkirina wê jî ez her ser dirastim. Niha ew cihê mêşên min in, cihê mêşên min in niha zivistanê. Wêrê kezan jî çêdibîtin. Ez bi xwe diçim kezanê xwe kom dikem û tînim qehwa wê çêdikem. Û ji bilî hindê kuncî jî kuncî jî ji xwe xalid min ew bi xwe çêdiken yanî ewan xezayên ewan jî tînim. Dikeme qehwe dikeme teîn û ji bilî hindê ew cihê em lê yanê gundê me cihê mêşêt me lê biharê ew gundê me jinêt me penîrê çêdiken niwîşkê çêdiken eku penîrê niwîşkê çêdiken ez jî harîkarê wan im û penîrê niwîşkê çend zêdeyê çêken ez jî bo wan difiroşim yanê fayde ye ew jin jî jin jî gelek hene wî çêdiken ez jî bo wan difiroşim wê Harîkar dibim yanî. Xecê Giyan, dema tu weke jineke ciwan karî meşvaniyê dikî, ji derdorê xwe eleqeyek çawa dibînî, xelk çawa nêzîkî te dibe? Niha ev kare bo jinekê rexê me yanî rexê vi rexê dibêjin gelek zehmet e. Jin çawa vê îş diket yanî şola mêşewanî karê mêşewanî tenê zelam dike wê fikrê dikin. Belê huya yani gava dibînin ez wê karê baş dikem yanî gelek tiştê baş jî tên tiştê xirab jî tên dibêjin jin nikarît biketin yanî karekî zehmet e jin çawa şola mêşewanê biket belê ya rastî jî zehmeta wê zor e gelek zor e belê tiştêk husa heye fikrekî husa ne heye yanî jin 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 e gerek vi karı neketin ew kar ne göreyê wê ye ne neşêt biketin ew fikreke xelet e. Ez niha vi karı dikem ya rastî jî ev e çend sal ez vi karı dikem. Yanî niha gelek tiştê di baş dibêjin dibêjin zehmet e belê dîsa diket bawerî heye ez jî dibêjim yanî jin hez biket jin bawerî hebîtin kar mesele nîne mêşewanî bît tiştek dî bîtin jin daha baştir diketin. Hemû tişt ya rastî jî min ji bavê xwe zanîne ji bo hindê bariya wan min têt ez jî pê xweş dibim. Erê zehmeta wê bo jinekî gelek e belê keyfxweş e karekî gelek temîz e yanî ew nîne ku jin e jin nikarî di vi karê biketin çawa biketin jin bawerî hebîtin her tiştek biketin ne ku mêşewanî tenê. Wekî din tu bi vî karî debara xwe ya malbata xwe dikî, mêşvanî û tevî karên te yên din têra debara we dike? Niha Gönül malbata min kesê kes nîne ku karek dî biketin. Niha timê wi karê karê mêşewanî û bilî hindê ew tiştê dî ez çêdikem. Ez vi karê malbata xwe yanî jiyana xwe derbas dikem. Têra min heye, têra malbata min jî heye. Niha xwişkek min jî meytebê dixwînîtin. Ez yanî mesrefê wê xir tiştê wê û yê mala xwe, yê dayika xwe, yê bavê xwe heme aydê min e. Yanî niha têra min heye çunkî ew karê ez dikim zehmeta wê gelek e. Belê ew ê diya wê jî bo min yanî zêde ye têra min heye. Hin jiyan çend derbas bî tiştê xezayî qe wê êdî peyda nabin. Yanî zehmet kevîtin. Belê niha ew tiştê ez çê dikim xezayî gelek jê memnûn in yanî paqij in û ji ber wê çendê ew yanî ew bo min ew ê diya wê gelek e. Yanî ji ekonomîk olarak têra min gelek gelek heye. Em werin li ser xwezaya Colemêrgê. Colemêrg ji hingê wê xwe ve tê zanîn. Tu weke mêşvaneke ji Colemêrgê li ser taybetiyên, xusûsiyetên hingivên Colemêrgê dikarî çi bibêjî? Givîna aliyê Colemêrgê ez bêjim qewî erdê tê ji baştir nîne yanî gelek gelek baş e çunkî ji bo çi ew cihê em lê cihê em vê gavê lê şînkatiya wê zêde ye mişe ye. Şînkatî çend mişe bîtin bo mêşewanî jî gelek baş e. Yanî li bilind de ji bo bilindiyayî jî mêş cihê cilemêgê yanî li ew cihê em lê karê wê gelek baş e. Xecê giyan em hatin daviya bernameya xwe herî dawî dixwazî çi bibêjî ji guhdarên me re fermo. Yanî ez dixwazim ew kare bo jinekî gelek zehmet e belê gelek jî keyfxweş e ez dixwazim yanî ew Kesekî guhdar biket xwazim biçin ser înternetê sen ser online ez tiştê xwe difiroşim hingivîn bît teîm bît kezan bît nivîş bît penîr bît xir tişta navê sayfa min jî ser Instagramê es organik derbas bîtin ew wê dixwazin yanî dikarin biçin ser sayfa min bibînin ku tiştekê bixwazin ez jî dikarim bo xir erda rêkem yanî ew piskirik nîne. Cê ez ji bo beşdariya te em gelekî kêfxweş bûn, em sipas dikin. Gelek sax bin, ez jî keyfxweş bûm. Belê guhdarên ezîz yên Podcast Kurdiyê em hatin dawiya bernameya xwe. Em di vê bernameyê de li ser jiyana jineke Kurd a ciwan û meşvana Kurd Xecê Esê rewestiyan. Heta bernameyeke din bimînin di xweşiyê de dem baş. Podcast Kurdî qise dike ji podcastkurdî dot com û hemû platformên podcastan hûn dikarin li me guhdar bikin.